Îsal cudabûnek ji îsal û par gelekî heye. Çim ji jimara pirtûka, çim ji jimara navnîşana, çim jimara saziyê tê dihatin beşdar bûne. Jimara saziya 44 jimarin yanî êg hatine belavkirîn ser Rojava û dewletê derdora me ji bakur, ji başûr, ji rojhilat, Libnanê, Sûrî, Iraq. Ji bilî wê zimanê pê hatiye weşandina pirtûka na pê hatiye nivîsandin zimanê kurdî yê, yên erebî, yên îngilîzî, yên fransî, yên farsî, yên tirkî ne. Di hundirê pêşengehê de gelek çalakî li dar dikevin. Çar roj wêneyê ê navenda şopdarê rojê ne û çar roj jî navenda asayîşê ne û filmek ji berhemê şopdarê rojê ne bi navê Wa Şûkanî. Ereba. Ezmanê Serêkaniyê û li miletê sivîl xist. Tiştê balkêş jî îsal pirtûkê bi zimanê kurdî pir in, ji bilî wê jî wergerê gelek pirtûk hatin wergerandin ji zimanê biyanî wek zimanê îngilîzî, fransî û erebî wergerên zimanê kurdî ev jî tê wateyê ne ino asta zimanê kurdî gelkî bela bûye û gelkî baş bûye. Em wek Navenda Şopdarê di Rojê Çandî em pêşdar bûn pêşingeha Şehîd Herikul a pêncemîn ya yê pirtûkan. Em kêfxweş in vê pêşdarî ji ber ku 28 berhemeyên nû heba me hene, jên şeş ê vê salê ne, çi roman, çi kurteçîrok, çi lêkolîn. Em kêfxweş in jî û çiqas binivîsîn jî kêm bi rastî. Em kêfxweş in em bêtir binivîsînin û em hêvî ne salekê de ev pêşingeh mesir bibe û pêş keve. Kurdistan çêbiye, nebêjin çênewye, Kurdistan çêbiye. Bes em êdî nahêlin kes li jor da bê rexme. Ema êş êş pêşenga me.